Belê temaşevanên hêja Serokê Komîteya Pêwendiyên Derve yên Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê Kamîran Haco ji Washington mêvanê min e. Em dê li ser hevdîtina wan li gel Wezareta Derve ya Amerîkayê biaxifin. Silav kekê Kamîran. Kek Kamîran destpêkê de bizanibim mijarên civîna we li gel Cîgirê Wezîrê Derve yê Amerîka çi bû? Êvar baş kek Cemal. Belê weke hûn dizanin em beşekin ji Sûriya bi giştî. Loma jî em di hemû danûstandinê xwe re em li ser pirsa giştî ya Sûriya dirawestin. Ji ber em dizanin 100% bandora wê li me tê kirin hege baş bê hege xirab bê. Loma jî me di çarçeva giştî ya rewşa Sûriya de du mijar me behs kirin. Yek jê ev prosesa siyasî ya hatî rawestandin. Tev de dizanin komîta destûrî bi tenê rêga danûstandina bû li gel rejîmê. Yek carê hatiye rawestandin. Em dizanin ev jî ji ber bandora şerê Ukrayna. Û me xwest em fêm bikin ev berê wê li ku ye, bi taybet jî ku ti fişar ser rejîmê nîne û ew tiştê ku Rûsya jê dixwaze wê pêk têne. Hêncetek aniye holê û mesela vîza û Swîsre baş li gel wana teamul nekiriye. Herhal ev yek ji wana bû yanî prosesa siyasî prosesa siyasî berû ku çima fişarek nayê kirin rejîmê. Ev yek ji wa tişta bû. Xala dî jî mesela em tev de dizanin ev demeke gelek dewlet dixwazin hêdî hêdî rejîma Sûriya yanî têkiliyê xwe pê re asayî bikin, hêdî hêdî bêne meydana danûstandinê. Di her du mesela de yek jê ya pêşî Amerîka xwedî helwesteke zelal bû ku em Ji bo carekî dî ew prosesa siyasî dewam bike em li ber in ji bo xebateke navnetewî carekî dî komîta destûrê karê xwe bike ji ber em dibînin niha ji kêmayî ve ew e riya ku mumkin e danûstandin tê de çêbibe ji bo pêkanîna biryara 2254. Di mesela dewleta de vê carê Emrîka got ku Ne dilê me ye ku danûstandin bi rejîmê re têne kirin û ev name ji her kesî re gotiye û dewletê nêzîkî me û ew dewletê dî jî me her helwesta xwe nîşan daye ku mesela danûstandin vê rejîmê re em pê nerazî ne. Xala dî ya ya herî giring mesela Kurdistana Sûriye ye, rewşa me ye. Û bi taybet jî ew mesela diyaloga ku hatiye rawestandin ji îdara nû û hatî û pê ve heta niha ti rûniştin çênebûna, berûva jî dûrbûnek çêbûya û rewşa hundir û ya ya xelkê me çi di warê aborî de bê, çi di warê xwendinê de bê, ev tiştê ku desthilata îro ku li hember miletê me dike me dît me got tiştekî xirab e. Û ro bi ro wê derfetê xweştir dike ji bo xelkekî me mixabin cihê xwe bihêlin û guhertineke demografî ku em bi xwe dibine sebebê wê na me ev mesele ji wan re behs kirin. Bersiva wan jî di vê meselê de ew bû ku niha nûnerekî nû me rêkiriye wê derê û yanî heta salekê gerek li wir bimêne û yanî weke vê kar û barî wî sereke ew e ku carkî dî diyaloga kurdî vegerê û em dibînin di riya vê diyalogê re li gor wana yanî mumkin e êdî ev pirsên ku hûn dibêjin jî ew nakokiyên ku hûn dibêjin jî mumkin e mirov karibe çarekê jê re bîne. KK Kamîran, Te dît mijar gelek in, mijarê ku wegirtine destan bes ji bo raya giştî ya kurdî bêguman wekî te diyar kirî egera destpêkirina diyalogeke kurdî girîng e bê zanîn ji alî raya giştî ve ew eger heye KK Kamîran ku diyaloga kurdî kurdî dîsa dest pê bike û Amerîka berdewamiyê dê garantoriya xwe di vê diyalogê de. Belê rast e, gelekî giring e ev xal û me bi xwe jî me ji wan re got heger hûn ne di vê prosesê de bin nameşî. Yanî heger fişara we nebe, serpereştiya we nebe, vêce loma jî bersiva wî di vî warî de ku ev nûnerê nû ku me şiyandiya yek ji karî wî sereke ew e ku carekî dî diyalogê vegerê. Yanî weke me ji wa fêm kirî di va çend mehê bê de ev yek ji mijarên sereke ya ji Emrîka re ku carekî dî aliyên kurdî bêne cem hev. Ji ber bi rastî me baş wa da fêmkirin ku bi vî şêweyî ro bi ro rewşa Kurda xirab dibe û em nizanin sibehî ev tifaqê di herêmê de çêdibin çi tê pêşiya me. Loma jî bê goman rola we di vê meseleyê de giring e û divê hûn karibin va aliya nêzîkî hev bikin da bi hev re karibin çareseriyekê yan jî dîtinekê yan jî heta sînaryoyê ku bêne pêşiya me Em karibin rêkê jê re bibînin. Kekê Kamêran her wekî te diyar kirî nuha ev senaryoyên ku li herêmê têne birêvebirin bi taybet jî asayîkirina pêwendiyan li gel Şamê gelo di li gel peyeneke yan jî rêvebiriya xwe ser ev yekê bandorek kiriye ku ew bi xwe jî zêdetir bi germî xwe nêzîkî diyalogeke kurdî bikin. Ez nizanim bi rastî ew ji aliyê wa de çilo dibe lê bêgoman ew tiştê ku hatî kirin niha yanî em tev de dizanin belkî Tirkiye behsa diyalogekê dike her çiqasî resmî dibêje tiştek nîne bi tenê di asta ewlekariyê wa de ya lê Eger tu berê xwe bidiyê de ev tiştê ku hatî kirin heta îro tiştekî balkêş aniye meydanê. Hem PYNK û ew PYD û partiyê dora wê û Qesed û ewna berê wa ketiye Şamê, hem berê Enqere ketiye Şamê. Loma jî lazim e di vê meseleyê de yanî dîtineke wilo hevbeş hebe ya Kurda ka di vê meseleyê de karin çi bikin. Lê ne bi vî rengê ku derbas bûyî û ne bi vî şêweyê ku niha terefê dî dixwaze bi me re yanî ji xeyrî fişarê pê ve nake, ji xeyrî înkara me pê ve nake. Deh bû hevalê me derketine meşekê lêdan û girtin û ev şêweyê hena yanî heta kengî wê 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 dewam bike ku çareseriyê sereke û pirsên sereke yê miletê me piştguh bike û bi tenê bi bi metoda fişar û û girtin û yanî şerê ragihandinê yanî di baweriya min de Amerîka rolek dikeve ser milê wê de ji bo wî karibê va aliya nêzîkî hev bike. Amerîka ne tê de bê. Ez bawer nakim ev diyalog ti mane jê re hebe. Kekê Kamîran her wiha we ev mijar girte desta ku beşdariya ENKS di proseya siyasî ya li Rojavayê Kurdistanê de di îdarekirina civatî, siyasî, aborî, civatî li Rojavayê Kurdistanê de dikarê rewşê aramtir bike, dikare wêneyekî baştir ji bo Rojavayê Kurdistanê diyar bike. Lê bêgoman yanî niha em Kamîran kekê Kamîran ger deqeyekê em ê dîse vegerin ji ber ku konferansa rojnamevaniyê Ya berdevkê Neteweyên Yekgirtî Stephen Dujarric heye em dê vegerin. Em vedigerin Washington li gel Serokê Komîteya Pêwendiyên Derve yê ENKS Kamîran Haco. Kekê Kamîran bibure pirsa min ya ku dawî min kirî li ser beşdariya we di proseya siyasî birêvebirinê li Rojavayê Kurdistanê de ku dikarê rewşê aramtir jî bike. Amerîkî di wê derbarê de xwedî çi dîtinin? Gelo we ev mijar girte dest? Belê weke hûn dizanin yanî esas wextê me ev gav avêt em di wê behoriyê de bûn ku ev desthilat bi şêweyê Yek desthilat, yek bawerî kêrî miletê me nayê û esasen miletê Sûrî bi giştî û taybetî Kurdê Sûriya li dijî vê şêweyê rêvebirinê rabûna. Ji ber wê jî em me dît ku gelkî wê baştir bê heger şêweyê vê desthilatê bê guhertin, Emrîkî jî hem fikir in. Ji ber Emrîkî tev de dizanin bahweriya wa bi demokratiyetê heta çi astê ye û nabînin ku yek partî karê vê rêveberiyê bê serî. Erê ev mesele bi ware tê behskirin û ew jî piştgirên ku ev desthilat bi rengekî dî bi beşdarbûna her kesî karibe xwe pêş de bide. KK Kamîran her wiha yanî wisa tê şopandin ku piştî şerê li Ukraynê yanî Amerîka li Sûriyeyê lawaztir tev digere, Rûsya zêdetir aktîv e, çalaktir e li ser erdê. Di wê derbarê de gelo we ew mijar girte dest? Belê, yanî pirsa şerê Ukrayna bi rastî her gav tê meydanê. Ji ber em tev de dizanin şerê Ukrayna bandorek kir, li bandoreke gelekî xurt jî li dinyayê hemûyî kir, lê belkî li Sûriya hê bêhtir kir. Em tev de dizanin danûstandin di nav Amerîka û Rûsya de hebû berê şerê Ukrayna. Niha ew rawestaye û bandoreke negatîv li rewşê tê dike. Li wê derê her hêzek ji wan dixwaze hêzê dî lawaz bike. Hate behskirin ev mesela. Gelek pirsê wa jî di vê mijarê de hebûn. Û em tev de dizanin weke carekî dî ez tekrar dikim bandora şerê Ukrayna li ser Sûriya gelekî bihêza û ez belkî ne gelkî bûyere me ku Rûsya çalaktir bûya nexêr. Berûva jî wêna barê wê girantir bû di şerê di şerê Ukrayna de. Lê Sûriya jî jê re giring e. Divê ew ê de wê çawa karibê balansekê bixe nav da û êşekî wa ye. Lê pirsa şerê Ukrayna tim û tim li ser masê ye di va danûstandê me de.